Esedê şehadeta 15 hevalan li Rêber Apo li gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê her wiha hemû hevalên îro di çeperê şer de hevalên hazir taybetî jî aîleyê şehîdan malbatê 15 pakrewanan pîroz dikim. Ev hevalna ev pakrewana merheleke nû bi xwîna xwe dest pê kirin. Ev merhela du alî ye. Alî yekem em ê wekû YPG'ê, wekû YPJ'ê, wekû QSD'ê hêza xwe yê berxwedanê di bin hemû şert û mercan de biparêzin, pêş bixin, berxwedana xwe bikin asta herî bilind. Em wekû Rojavayê Kurdistanê di pir merhelê teng de derbas bûn, yek ji wana jî merhela ku em îro tê de ne. Ji bo vê ev şehîdana emir didin. Emrê wan jî ev e. Yek, em li berxwedanê pêş bixin, mezin bikin, miletê xwe, gelê xwe biparêzin. A duemîn, em ê her kes, hemû pêkhate bibin yek, bibin yek dest, bibin yek fikir, bibin yek quwet, bibin yek rayî. Li beramber hemû fikrên şofînî, unsurî ên ku. Navê tevgerî Xeyal Kobanî, nav paşnav Henîfî Elehmed, navê dayikê Suad, navê bav Adel, cîh dîroka jeyfirê 2003 Kobanî, dîroka tevlîbûnê 2025, dîrok û cihê şehadetê 71 2026 Meskenê. Em dê wesîqeyê diyarî malbata Şehîd Xeyal Kobanî dikin. Navê tevgerê Qehreman Kobanî, navê paşnav Dijwar Şêxo, navê dayikê Leyla, navê bav Elî, cih dîroka şehîdbûnê 2000 Kobanî Domiz, dîroka tevlîbûnê 2025, dîrok û. Bican!